Wekî îro 21 ê Nîsanê ji sala 2015 an qehremanekî ji pêşmergeyên Leşkerê Roj bi navê Remadan Hisî giyanê xwe di ber parastina xak û miletê Kurdistanê de û rûbirûbûna terorîstên serdemê DAIŞ kire qurbanî û şehîd bû. Pêşmergeyê şehîd Remadan Fêsel Brahîm Hisî li gundê Xirabajar yê li devera Aliyan li Rojavayê Kurdistanê di 15ê meha yekê sala 1997an de ji dayik bûye û cihê xwe di nava lîwayê yekê ji focê sisiyan yê Leşkerê Roj de digirt. Jiyana malbata şehîd Remadan tev êş û azar û nexweşî bûn û ji ber kêmbûna derfetên kar û dabînkirina jiyana rojana beriya şoreşê, berê xwe dabûna gundewarê Şamê û li devera Kiswê niştecî bûn. Li Kiswê şehîd Remadan xwendina xwe ya seretayî li dibistana Nîhat Salha sala 2003an ta sala 2009an temam kir. Piştre xwendina xwe ya amadayî berdewam kir lê ji ber rewşa ku li Şamê peyda bû sala 2011an û destpêkirina şoreşa Sûriyê şehîd Hisî nikarîbû xwendina xwe berdewam bike. Hewla revandina wî jî ji aliyê grûpên çekdar ve hate kirin. Bavê şehîd yek ji wan kurdperwer û xebatkarên rêbaza Barzaniyê nemir e. Dema ku rewş li Şamê xerab bû, her du zarokên xwe Remadan û birayê wî yê mezin Brahîm şiyandina Qamişlo. Ji Qamişlo bi qaçaxî berê xwe dana Herêma Kurdistanê. Piştî ku Leşkerê Roj hate damezrandin, di destpêka sala 2013an de her du birayan navê xwe tomar kirin. Lê xolên Leşkerê Roj di wê demê de hatibûn rawestandin ta ku di 26ê meha dehan ji sala 2014an de tevlî xola şeşan li Binslawa li Hewlêrê bûn. Berî wê jî birayê wî Brahîm tevlî refên pêşmergeyê Roj bûbû ku niha jî cihê xwe wek mulazim tê de digire. Piştî ku rahînan xola xwe bi dawî anîn, berê xwe da bereyên şer ku di wê demê de şer di hemî bereyan de li ser sînorê Başûrê Kurdistanê di rûbirûbûna DAIŞa terorîst de vêxistîbû û li gel hevalên xwe tevlî şer û berevaniyê di ber Kurdistanê de bû. Şehîd Remadan Hisî beşdarî di şerê rizgarkirina deverên Herdan, Til Şebek, devera Şingalê, Zorava de kir. Piştre berê wî û hevalê wî kete deverên El Hilûm, Bîr li Hilû, Xerayîc. Mehekê navbera Hilûm û bendava Îskî Mûsil de ma ta ku proseya rizgarkirina bendava Îskî Mûsil, Til Rîm, Til Deheb, Şendoxa dest pê kir û beşdariyeke qehreman li gel hevalê xwe tomar kirin da ku piştre salekê li Til Rîm karê xwe berdewam bike. Şehîd Remadan Hisî li bereya Sehl el Malih li gundê Herdan di şerê rûbirûbûna DAIŞê de roja 21ê meha Nîsana 2015an şehîd bû. Tevlî zincîra pakrewanên Leşkerê Roj bû. Pêşmergeyên ku destan bi qehremaniya xwe tomar kirin. Bi beşdariyeke berfireh ji cemawer û endam û alîgirên PDKS û Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û heval û serkirdeyên wî yên Leşkerê Roj li kampa Gewregoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê bi xak hat spartin. DAIŞ hat ji nav birin, Heşda Şe'bî jî şikest. Beramberî wê pêşmergeyên Kurdistanê û Leşkerê Roj serkeftin bi dest ve anîn. Elî Omer. Roj baş guhdar û bînerên Radyoya Rêbaz li her cihekî bin demê we keyf û xweşî be. Radyo Rêbaz 102.3.